جیمز جیفری شانده امریکی تایبەت ji bo Sûriyê di hevdîtinekî rojnamavanî de ragihand ku ew dixwazin ku rewşa Sûriyê wekû ku çawa rewşa Iraqê piştî destwerdana Amerîkî çareser bû, rewşa Sûriyê jî bi wî awayî çareser bibe, ango dewleteke federalî durist bikin û mafê tevahiya pêkhatew netewan were parastin di Sûriyê de. Ew jî diriya sazkirina destûrê Sûriyê nû û serbar kir ku şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura li ser wê yekê kar dike û tekezî li ser bejdarbûna Kurdan di proseya siyasî lê Sûriyê de kir, ji ber ku Washington girengiyê dide aramiya herêmî ya her yek ji welatê Iraqê û Sûriyê. Ji aliyekî din ve Jeffrey ragihand ku Washington wê sezayên stratejî li ser rejima Esed ferz bike eger rejima Esed pabendiyê bi proseya veguhestina siyasî li Sûriyê neke û serbar kir ku eger Encûmena Ewlehiya Navdewletî tu fişarê li ser rejima Esed neke ta ku şer lê Sûriyê raweste û qonaxa veguhêz dest pê bike, di wê demê de welatê Amerîka li gel Yekîtiya Ewropa û hejmarek welatên hevpeyman di rojhelata navîn de wê bi hemî hewlên xwe jiyanê li rejima Esed û hevpeymanên wê ango welatê Rûsya û Îranê nexweş bike ta ku fişara Amerîkî û welatên Yekîtiya Ewropa û hin welatên rojhelata navîn bibe egera reva Rûsya û Îranê ji Sûriyê. Jeffrey di heman demê de eşkere kir ku eger rejima Esed astengiyan ji proseya veguhestina siyasî re li Sûriyê durist bike, ew ê heman şêweyê sizadana Îranê ji berî sala 2012 li gel Esed bi kar bîne. Helwestên Amerîkî di derbarê rewşa Sûriyê û rejima Esed û şêweyê çareseriya Sûrî bi taybetî dema ku amaje dike ku xwesta Amerîkî Sûriyayeke federalî ye wekû çawa Iraqeke federal durist kirin, gelek pirsyar û hizran li holê durist dikin. Gelo Amerîka wê dewleteke federal li Sûriyê durist bike û mafê Kurdan wê tê de parastî be, gelo dem hatiye Amerîka nerîna xwe ji çareseriya Sûrî re bicî bike li ser xakê, di vê derbarê de Mustafa Cum'a endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji arkê re eşkere kir ku Amerîka şiyanên wê hene ku dewleteke federal li Sûriyê durist bike û mafê Kurdan û pêkhateyên din biparêze ji ber ku bêxwesta Amerîka tu guhertinên berçav wê tune bin.